Prensîpa hejdehan, Serketina Şeytan. Divê em ji hewldanên xirab yên domdar yên Şeytan ku dixwazin dêrên heremî û karûbarên din yên Xiristiyan hilweşînin hişyar bin. Dibînin ku hûn bi hev re navê pêşkejvan. Di vê beşê de ji nameya Pawlos a duyemîn ji Korintî re û piştî ku Pawlos li ser desthildariya şandî peyivî, Pawlos bi aliyekî pirsgirêk pir girîng ve mijûl dibe û ev alî rola şeytan e. Ji ber ku xapandina şeytan pir rastrast e. Di dêra Korintî de xapandinekî jinan bi awayekî nasayî pêk dihat û Pawlos li ser ve yekê dipeyive. Bala xwe bidin ayetên di du Korintî 11 ji ayet 12 heya 15 ku bi sernavê xapandina şeytan hatine şikandin. Lê tiştê ku ez dikim, ez ê bikim da ku fersendê ji yên ku fersendê dixwazin qut bikim, da ku ew jî wek me bi tiştê ku pesnê xwe didin da werin dîtin. Pawlosê şandî mizgînî dide kesên ku êrîşî şandîtina wî dikin, ji ber ku ew ne şandiyên rast in, ev helwesteke hestiyar e ji bo Pawlos, ji ber ku divê xwe biparêze û bi eşkere ji dêrê re bêje, Ez şandiyekî rastîn im û ez hewl didim ku vê yekê îsbat bikim, em biçin bibînin. Min ev wezîfe hilnebijart, lê yê ku ez hilbijartim Xwedê ye, lê mirovên we hene ku qesîdê derewînin. Ez mecbûr im ku li ser vê mijarê biaxivim, çimkî yên wiha şandiyên derewîn in, fêlbaz in ku wek şandiyên Mesîh hatine rûxandin. Ew ne bi rastî şandiyên Mesîh ne. Pawlos berdewam dike û dibêje, Ne ecîb e, çimkî Şeytan bi xwe rûyê xwe diguhirîne milyaketê ronahiyê. Ne xweş e ku xizmetkar jî biguhirin. Û mebest ji peyva xulam, xulamên Şeytan ku rûyê xwe diguhirînin. Em ayetên temam dikin. Ew jî xwe dikin xulamên razdariyê ku dawiya wan wê li gor kirînên wan be. Pawlos fem dike ku bi destwerdana jinan re mijûl dibe û ev destwerdan bi mamosteyên derewîn û ji kesên ku mizginî didin tê kirin. Ew qesîdên rastîn in, lê rastî qesîdê herî girîng e derewîn e. Û heq e hûn di warê sipana pratîkî de li ser çend xalan bifikirin gengaz e. Şeytan bi afirandina tal û efukirinê dixwaze yekîtiya di bedena Mesîh de xira bike. Şeytan vê yekê li Dêra Korêntî bi rêya şandiyên derewîn yên ku em li ser dixwînin û dibînin dikir. Em amaje dikin ku ev sedema vê yekê ye ku Pawlos berê di destpêka nameyê di di du Korêntî di du ayet 10 û 11 de van gotinên jêrîn nivîsî û li ser kesê ku tê terbiyekirin digot. Û hûn li kê bibihûrîn, ez jî çimkî ya ku min bexşand eger min tiştekî bihûrtibe, Li ber Mesîh ji bo we ye, da ku Îblîs me nexapîne, ji ber ku em fikrên wî nizanin. Kî wê ji me hez bike? Bersîva Şeytan, Şeytan di hewldana jî holêrikarina dêra Korintî de bi tekbirina yekîtiyê de wê dêrê de pir çalak bû. Hewldanên Şeytan bi tevahî beravjî mijara ku Cesûsa jî re dua dikir di Yuhenna 17 de ne. Îsa di Yohenna 17 ayet 8 ji 20 heta 21 de dibêje, Û ez tenê ji bo van naxwazim mebest ji peyva van qesîde, lê ji bo olê ji bi gotinên xwe bi min bawer bikin, ango bawermendên her temenî. Da ku ew hemû bibin yek, çawa ku Tu bi min re yî, bavo, û ez bi te re me, da ku ew jî bi min re bibin yek, da ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Ji ber vê yekê Şeytan her gav hewl dide ku yekîtiyê xira bike, ji ber ku ew dizanê ku mirov ji ber hezkirina me ji hevdû re dê bi Mesîh bawer bikin û Îblîs ji vê yekê naxwaze. Şeytan dixwaze hişê kafiran kor bike da ku ew mizginiyê nedin. Pawlos li ser vê yekê berê di du Korintî çar ayet sisê û çar de digot, Lê eger mizginiya me veşartî ye, ew ji bo yên ku helaq dibin, di nav wan de Xwedayê vê zimanê kijan Şeytan. Wî hişê kafiran kor kiriye da ku ronahiya mizginiya rûmeta Mesîh ku sûretê Xwedê ye, bi ser wan de bibirqe, Şeytan bi hêz ka dike û çalek e û hişê nabewaran kor dike, lê şeytan jî ji bo. Korkirina hişê bawermendan dixebite û ev yek me digihîne xala sêyemîn. Şeytan jî dixwaze hişê bawermendên rast xerab bike da ku ew bi tevahî ji Îsa re nebin. Û Pawlos li ser vê mijarê bi mirovên li Dêra Korintê de dipeyive ku Pawlos bawer bû ku Xrîstiyan bûn lê ji rê derketin. Pawlos di dudu Korintî sisê ayet 11 de dibêje, Lê ez ditirsim ku çawa mar bi hêlkariya xwe Hewa xapand, wisa jî hişê xwe ji sadebûnê xerab bibe, yên ku di Mesîh de ne. Ji ber vê yekê sedema bingehîn a her tiştî ku di Dêra Korintî de diqewîme ev e, xapandina Şeytan. Ev me ber bî pirsekî ji bo refleks û bersîvê vedike, em çawa dikarin Şeytan têk bînin û nehêlin ku ew niyeta xwe ya xerab bi cih bîne? Mizgînî ev e ku em dikarin bi alîkariya Xwedê wî têk bibin. Pawlos bi hêza Şeytan dizanîbû, ji ber vê yekê ew li ser wan xemgîn bû. Sedema ku ew pir xemgîn bû û ew bû ku Korintî tiştên ku Xwedê ji me dixwast nedikirin, wekî xapandina Şeytanî bîne. Gava ku Pawlos nameya Efesî di dawiya vê nameyê de nivîsî, wî ji Xiristiyanîya li wir re nivîsî û bi bawerî pîranîna bawermendên Efesî piştî ku bawermend bi hêza Şeytan bûn û piştî ew peyrewên îbadetê bûn, Şeytanîzm tê bîra te gava ku wan Holokostekî mezin çêkir û li ser kolona serekê ya bijarê Efesê pirtûk şewitandin û ev pirtûkên pirtûkên li ser okultîzmê. Pawlos ji bawermendên Efesî yên ku Mesîh qebûl kirin û baweriyê bi wî anîn dinivîse û wan hişyar dike, Werekî bin hûn dikarin şeytan têk bînin, her çend we jarekê ji wî re îbadet kir. Pawlos dibêje, Jinkên Xwedê hildin, sernavê Zirxên Xwedê ji bo vê beşê kitêba pîroz dikare di Efesî beşa şeş û ayetên çardan de da were girtin. Bisekine, pişta xwe bi rastiyê girê de. Di Korintî de ewana guh didin derewan, ne ku rastiyê ji mamosteyên derewîn. Û çekên razdariyê li xwe bikin. Bi rastî di Korintiyan re de ev yek pir hebû ji ber tevgerên wan yên ji razdariyê dûr. Û lingên we bi hezariya mizgîniya aştiyê pêçan. Berî her tiştî mertalê baweriyê hilgirin ku hûn ê pê bikarin hemû tîrên agirkujên yê xirab bitemrînin. Hilma xilasiyê hilde û şûrê ruh ku peyva Xwedê ye. Peyva Xwedê tiştek e ku Şeytan jê nefret dike, ji ber vê yekê Îsa peyva Xwedê bi kar anî dema ku ji hêla Şeytan ve hat ceribandin û li ser nivîsandî nivîsîbû û paşê Pawlos vê metelokê diqedîne li Efesê ku wêneyê leşkerê Romeyî ku di navbera talankirina wê bi karanîna giyanî de û axaftina li Efesê şeş ya 18 de rastrast li ser tiştekî pir girîng ku hêza dua ye. Hemû wext bi her dua û duayên bi ruh re berdewam bikin û bi hemû bi hinferehî û duakirinê li vê yekê temaşe bikin, term hemî pîrozan em dikarin hurmetê bidin Şeytan û Pawlos dixwaze ku Korintiyê ji vê yekê bizanibin. Di heman demê de beşek ji nivîsara pîroz a pir teşwîqkar heye ku em di Yaqûb çar heft de bibînin ji ber vê yekê serî li Xwedê bidin, li hember Şeytan bisekinin, Ew ê ji we bireve. Ew sozek mezin e. Pêşî li ser teslîmbûna Xwedê hatiye avakirin û di heman demên de li dijî şeytan bisekinin, bi teslîmbûna Xwedê em bi rastî li hember şeytan radiwestin. Petros di nameyekê de dibêje bi hezkirina ku Petros nivîsiyê ku bi awayê ku me prensîpa axaftina xwe ya îro nivîsand ve girêdayî ye. Di yek Petros heşt û ayet pênc de, Hişyar bin û hişyar bin, çimkî dijminê we Îblîs wek şêrekî diqîre, li yekî digere ku daqurtîne. Ji ber vê yekê em bi hin prensîpa ku divê em hewl bidin ku bijîn binirxînin. Prensîpa hejdehan, Serektina şeytan, divê em ji Hewldanên xirab yên dodmar yên şeytan hişyar bin ku dêr û wezaretên heremî hilweşînin xirîstiyaniya din.